Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarên min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşitî, bi selametî bimîn înşellah. Guhdarên hêja ev tiştên ha hûn di vir de dibînin di ekranê de tereot ye. Hinek jî dibê yabanî tereot û bi tirkî tereot ye. Bi kurmancî dejnika sê navê wê hene, tûzika û şiwîta. Belê. Dibêjinê tereotu yanî bi kurmancî jî êdî her kes dibê tereotu. Ji ber wê hawê navê wê bi kurmancî jî kê hatiye ji bîra kirin. Bala xwe bidinê guhdarên hêja ez ê îro feydê vêna, hikmetê vêna û li ser tenduristiyê çiqasî karê wê heya ez ê ji we re bibêjim. Guhdarên hêja ev jî nemet gijê Xwedê ya ku Xwedê Teala ji bonî tenduristiya însanî Xuliqandiye, aferendiye, afirandiye. Baş bala xwe bidinê. Ez ê fêdê wêna îro yeko yeko ji we re bibêjim. Ji çi nexweşiyê re çêdibî, ji çi re baş e, bi kêrî çi tê, bi kêrî çi nayê, yeko yeko ez ê ji we re bêjim. Tereotu ewilî wicûda însan paqij dikî, yek. Wicûdê paqij dikî. Bala xwe bidinê gelkî lê bihizirin, fêdê wê jî kê ew bikin. Pizika ji bîdê û ji roviya pizika tavê jî rehet dikî. Ji pizika re gelekî baş e. Bala xwe binê guhdarên hêja. Wextê ku bi sirkê re bikine nav sirkê, ev witilî ku heye nexweşîkê kulo pora însan spî dibî, çermê însan belek dibî, qismekî ji sedefê ya ji wê re jî kê gelekî baş e. Leke dikevine pora însan, serê însan ya jî kê Çermê însan belek dibî. Çermê însan belek dibî ji wê re gelekî baş e. Navê wê nexweşiyê û trîko ye. Bi kurmancî bê filankesê belekotkî bûye. Ji wê beletkoyê re jî kê gelekî baş e. Ji xeynî wê na jî ji ertralajiyê jî kê re gelek baş e. Erteralejî çi ya? Êşa movika ye. Eva movkê însan gotêşin ji wa re jî kê gelekî baş e. Ji çî dî re baş e? Ji nexweşiya fişikê re. Ji nexweşiya fişikê re jî gelekî baş e. Guhdarî nebêje bala xwe bidinê mezêna tê de jî çi heye. Tera di nava wê de 16 qlorî heye. Sê gram karbonohîdrat heye. 1.3 gram protîn heye. Yaxa wê tune ye. Lîfa wê na yanî di baqî de 5% gram lîf heye. Yanî 5% sedî ne yek yanî 0.5 lîf tê de heye. Di vê tereotî de ji ber ku gelekî demir jî heye hasin tê de heye li hember bêxwînîtiyê gelekî baş e. Ê ku xwîna wan nebî bera tereotû bixwî. Li hember bêxwînîtiyê ê xwîna wan kêm bî. Ji xeynî wêna jî ji astimê û ji bronşîtê re jî gelekî baş e. Ji çî dî re baş e? Ji kuxukê re. Ji ber ku ca wîtamîn tê de heye, ji ber ku ca wîtamîn tê de ye, ji qebizixê re jî baş e. Ê go îshala wî hebî wa qebiz dikê. Ê go pergala way serifandinê tê de kêmasî hebî, yanî ku bi tirkî dibêjin bağışıklık sistemi a, ew ê najikê zêde dikê. Ê got di laşê wa de birîn hebin, mesela kêr xwe xistiya, qedûm xwe xistiya, tiştik destê wî de rabûye, di lingê wî de rabûye, bûye birîn, a wa birîna jî kê rehet dikî. Tere otu ku jê re dibêjin dejnîk, tûzik, şiwît, yanî bi kurmancî navê wa ev a, feqet mixabin ez yanî xemgîn im, me navê wa kurmancî ji bîr kiriya. Me navê wa kurmancî ji ber ku yanî em gelkî di bin asîmîlasyonê de mane. Here bibe bazarê bi dejnîk dejnîk, şewît şewît kes nizanî çi ye. Ema got te got terewt û her kes wê hicûmî kiyê. Kezeba rejîkê paqij dikî. Ji xurtbûna kezeba spî re jî arîkarî destekê didiye. Çilo hûn ê ji bonî tedawiyê wextê hûn bixwin? Hûn ê ki nav ava kelandî avê kelênin û 15 deqa hûn ê mênin heta dema xwe berdî weke çayê hûn ê vexwin. Ji xeynî wêna faydeke wê dî jê ye. Kezeba spî paqij dikî, piştî wê na jî men'a qansêrê ji bedena însanî dikî. Tenduristiyê di bedena însan de tenduristîke mezin çêdikî, hucrê bedena însan jî kê, hucrê bedena însan jî paqij dikî. Hucrê bedena însan paqij dikî, hucre paqij dikî. Ji xeynî wê çi dî re baş e, guhdarên hêja, ji tenduristiya hestiwa re jî gelekî baş e. Tenduristiya hestiwa re gelekî baş e. Yanî ev geyana li her deverê şîn tê, di bexçê we de, di hewşa we de, belê û li bazara jî tê firotin. Tê de qa wîtamîn jî heye ji ber ku qa wîtamîn tê de gelekî heye dolemediyan qa wîtamînê însanî xwedî dikî, têr dihêlî. Hestûyê însan zindî dikî. Hestûa zindî dikî. Pêwîstiya hestûa Bi bal çi ve heye wî tiştî didî hestû. Yanî ê bixwî mesela hestûyê wî nahelî. Hestûyê wî nahelî belê. Ji aliyê wîtamîna çayê ve jî gelekî do cayê, ca wîtamîn. Ji aliyê wîtamîna cayê ve jî gelekî zengîn a. Sîstema pergalê xurt dikî. Belê. Ne sedemê wê herî mezin ku bi kêrî tenduristiya însanî tê yek jî ew e ku ca wîtamîn tê de ye, oksadîf madde tê de heye, bêmlêseya ji bedena însan tavê jî ji ber wê hawê ê ku stresa wî hebî yanî bêhtengayî pê re hebî, ruh haletiya wî na nexweş bî bêhna wî ferih dikê. Ji stresê re jî kê gelekî baş e. Antîoksîdanê jî kê wezîfa wê tênî cê. Ji li hember îltîhabê jî kê baş e. Ê îltîhab di bedena wî de hebî, di kezeba wî, gurçika wî, di ku dera wî de hebî, wê îltîhabê kêm dikî û ziwa dikî. Tişkî wê dî jî heye, nexweşiyê çi nexweşiyê ku enfeksiyon bî yanî enfeksiyon mîqrop in. Enfeksiyon tê de hebî, nexweşiyê enfeksiyonê pê re hebî ya jî enfeksiyon û bedena wî girtibî. Enfeksiyon çi ne? Mîqropê ku nav însana de digerin. Enfeksiyon ne li çiya ne, ne li çola ne, di nav însana de ne. Zanê wa enfeksiyona jî kê paqij dikî ji bedena însan. E tişkî wê dî jî heye. Kîlwa jî didî. Kîlwa jî kê didî. Kîlwa jî didî. Xav jî tê xwarin, bi xwarinê re tê xwarin, tê de qulorî heye. Bi wê quloriya wê na însan wextê ku dixwî însan xwe têr dibînî, birçîbûn nayê bîra wî na, ji ber wê hawê karî hindikî xwarinê bixwî, bûya wî jî kê zeîf dibî. Ji xeynî wê na li hember metalê bi jehrê wicûda însan muhafaza dikî ji jehrê. Ya şeşa tera tera guhdarên hêja ji ber ku gelekî ca wîtamîn tê de heya bedena însanî ji temamê cur'ê nexweşiyê diparêzî. Ji xeynî wê jî kê guhdarên hêja, ji xeynî wê jî ji tenduristiya dil re jî gelekî baş e. Tenduristiya ge dil, tenduristiya dil diparêzî. Tovê wê na û dohnê wê na omega sê, omega şeş yax ji ber ku tê de heye tenduristiya dilê însan diparêzî, rayê ku têne dilê însan wa ra wa damara vekirî dihêlî. Wa damara vekirî dihêlî. Ji diyabet tedawiya diyabet diyabetê re jî gelekî baş e. Tedawiya diyabetê ji tedawiya diyabetê re jî gelekî baş e. Yanî xwîna şekirê însan de diedilênî. Li gorî ku ahlê tibê lê kolîn kirina li fêdê wêna qasî lê kolîn kirina xwîna însan nehêlî zêde jî bî kêm jî bibî. Nehêlî tîr jî bibî nehêlî ruhn jî bibî wek hevdû dihêlî wek hevdû dihêlî. Belê. Kolesterola pîs re jî gelekî baş e, dadixî xwarên û lo ehlê tibê ev na tesbît kirina. Tiştekî wê dî jî mezin heye ez ji we re bêjim wê danên hêja. Tiştekî wê dî jî heye. Antî-kanser e. Tereotî li hember kanserê gelekî li ber xwe didî. Ji kanserê re gelekî baş e. Mezêna ev û tûzik jî kê eynî ne. Dibêjin tûzik ser avê ya pîr li malê ya wilo ew heye. Tiştê di vê terê de heye Ew tûzika ser avê heye. Ku dibêjin pîr li malê ye, tûzik ser avê ye, dermanê dil tûzik a. A. Tûzik û û tereotû ji yek malbatê ne. Ev êna jî kê zanibin. Guhdarên hêja bi qasî ku ehlê tibê qasî ku li ser xebitîne, lêkolîn kirine ev geyayê hana, ev nîmeta hana ji kansêrê re gelekî baş e. Ji losemiya re hucrê kansêrê paqij dikî. Ew hucrê kansêrê jî kê wa kêm dikî. Hucrê paqij zêde dikî. Hucrê kansêrê ê paqij zêde dikî. Ê yan hucrê ew qulikê xitimî, ew qulikê xeraba wana diedilênî. Belê. Ji xeynî wê na jî ez ê tiştekî dî ji we re bêjim, ji vê tereotî tiştekî wê dî jî heye, pîrekê go zaroka şîr didin. Pîrekê go zaroka şîr didin ji wan re jî kê gelekî gelekî baş e, şîrê wan na zêde dikî. Şîrê zaroka, şîrê pîrekê ku zaroka dimijênin şîrê wana gelekî zêde dikî. Şîrê wana gelekî zêde dikî. Pîrekê ku dayika babeka bin, zaroka wilo bimijênin, bera vî geyayî bixwin. Şîrê wana zêde dikî. Ji xeynî wêna jî şîr zêde jî dikî û şîrê pîreka jî kê zêde wîtamînê dikî navê zarok. Wextê pîrek vî geyayî bixwin zarok jî zarokê wa şîrê wa bixwin zarokê wa jî zindî dibin bi qewet dibin diranê wa zaroka jî kê gelekî spehî çêdibin hestwê wana saxlam dibî. Septoromê astimê jî kê kêm dikî. Bi giranî jî kê tovê wê na wextê wilo dikine nav avê, nav avê de bimênî heta sibeyî wê avê vexwin ji astimê re jî gelekî baş e. Ji xeynî wê na ji çîdî re jî baş e ji kuxukê re. Ji kuxukê re û ji belxemê re kuxukê belxemê ji binî qut dikî. Belxemê tavêj. Ji çîdî re jî baş e, ji bê îştîhazaya însanekî ku mî dawî xwarinê hezm nekî, dilê wî neçî xwarinê, xwarinê neserifênî ji wê re jî kê gelî baş e. Ji ber ku lîf tê de heye a bêhezmîtiyê dirakî. Belê. Însan wextê qebz bî jî wê qebzê dirakî dihêlî ku îshal jî bibî. Ji xeynî wêna ji çîdî re baş e, ji çermê însan re û ji porê re. Dihêlî ku poreke baş derkevî. A wextê ku tevlî hingiv bikin Tovê wê niha tovê tevlî hin wilo bikutin tevlî hingiv bikin di bedena wa da ewa rojê hebî mesela rojê li wa xistibî rojê wa ew kiribî ji wê re jî kê gelekî baş e. Belê. Nahêlî pora însan jî kê biweşî. Macûna wê heye, macûna wê jî kê ew jî kê wextê wilo pora xwe bidin nahêlî por biweşî. Tê de A, C, K wîtamîn ji ber ku tê de hene gelek nexweşiya tedawî dikî ji gelek nexweşiya re baş e. Guhdarên hêja tarîfa wê çi ye? Taybetî ji me weke me ji we re got Axleb jî ji kezeba spî re, kezeba spî paqij dikî, ê ku cixara jî divexwî bera hê bêhtir bixwin. Wa cixara dûyê wa cixara dûmana wana ewa wana paqij dikî. Belê. Hûn ê çilo xwin nîv lîtira av bikelênin, 15 heb tena ji tovê wê na bavêjine navê, agirekî hindik da devê wê jî nixumandî sê deqa bikelênin, a pişî go kelî û li hebikî binixumênin bera qenc dema xwe berdî û paşî bipalênin go sar bû Birçî, birçî, birçî bi efiyetê hûn ê vexwin piştî xwarinê bi saetekê weya xwe sibaha li xurînî bixwin hê çêtir e. Têra koka wê na pênc roja ser hevdu pênc roja ser hevdu bi taştê re bixwin ya jî piştî taştê bi saetekê her car 15 heba ji toximê wê na hazir bikin û bavêjin bikine devê xwe wextê ew bikin karin lîmonê jî biguvêjine serê. Wê kezeba wa paqij kî, ê ku cixara divexwin cihê wê cixarê paqij dikî. A. Yane kê wê hena gelo ez ê vê ji we re bêjim erê ji ber roviya gelkî ewa wê nehaya feqet wextê ku zêde her wekî ku em dewamlî dibêjin zêde bê xwarin tahrîşê dikî di hefandina xwînê jî kê dadixî. Bes ji pîrekê bi hemû re ti ewa wê ne kesin tune ya. Ti tarîfa wê kesin tune ya. Tansiyona însan jî kê kêm dikî wextê te xwar ji tansiyonê re jî kê gelekî baş e. Belê guhdarên hêja, bernama me îro jî ya tenduristiyê heta vê derê çiya tera, tera, dejnîk, tûzik, şwît bi kurmancî sê navê wê hene. Hin dibên dejnîk, hin dibên tûzik, hin dibên şwît. Dayde hajî hebin, nas bikin. Dostaniya xwe pê re deynin, têkiliya xwe pê re bikin. Dê bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û bi tenduristî bimênin înşellah.